Bismillahirrahmanirrahim. Hûn dibînin ev tişta li pişt min ev texsiyek e. Hûn zanin ku ev texsî ev ne kamyon e, ne otopêz e, ne gepçe ye, ne terektor e. Tamam hûn zanin ku texsî ye. Lê belê çi texsî ye? Rengê wê çi ye, şekl û şemalê wê, bejn û bala wê, modêla wê, marqa wê. Mo jê fêm nake. Bela çi ye? Kiras lê ye, nuxmandî ye, tesettûr lê ye. Yani ez bê ka vê texsiyê çawa ye? Ê bê heta ez lê nemêzênim ez nebînim. Ez bê nakirim yani. Newno. Heta muşterî werê darî ez bê heyra ha ev texsiya pişt vê perdê de qilif kirî qewlik lê ya nuxmandî min ev texsî firote te ka helqas pera. Ê bê ka ez bibînim. Ez bibînim ma çawa ye. Bê dîtin çê nabî. Em ez ava dinê vê texsiya dinê min bînin. Ez ava texsiyê dinê em qas texsî ne. Ez em hozanê çi ne. Em hozanê çi texsî ne. Lê tu nizanî ev ya çi texsî ye. Marka wê, modêla wê em nizanin. Rengê wê, şekl û şemalê wê em jê fêm nakin. Hayîdî feyda tesetturê ev e. Pîreka Misliman jî pîrek ji wextê ku nuxmandî min tesettur bê tê parastin. Ev ji germê wê diparêzê, ji tozê diparêzê, xîşk mişka tê diparêztin. Ji hemû tiştî tê parastin. Ma qey pîrek weke vê texsiyê jî bi qîmet nayê ku pîrek xwe nanuxmênê. Ey mêrko, pîreka te bi qasî vê texsiyê tu qîmet nadî de. Got pîreka xwe nanuxmênê tu wê rût û tazî derdixê derve. Îşteha zilama dikişênê. Şehweta zilama dikişênê. Pîrek wê kengî karê xwe veke? Dema ku yek were nezewicî bê, yek were wê bixwaze, hingî îslamê musade daye tê rûyê xwe veke, rûyê wê û destê wê bibîne kafî ye, bes e. Rûyê wê û destê wê. Ew jî heta sê neqla karê bibînê jê zêdetir hew karê lê mêzênê. Te eciban eciban, we hevdû ne eciban dev jî. Cara çara te hew karê lê mêzênê. Ê pîreka guminî etek, şort, tazî, tayt û mayt û rût û tazî servekirî derkevê derve hemû kes wê dibînê. A vekiriye. Weka tiştekî ku ji ambalaja xwe derketî bê. Her texlîtê çavê pîsê xirab mîqrop li xwe li ser didênin. Aydî tesetura pîrekê a weke nuxmandina vê erebê ye. A wilo feyda vê heye. Tamam. Veka min ji dûr ve li vê erebê mêzên. Ha. Ev ereba ê got çavê bike bê nabê ya çi erebeke xweşik e. Xweşik bê na xweşik bê nizanê. Yani wê wî ecibêne ne ecibêne nizanê. Wa çi erebe ya. Nikare bê ne erebeke pîs e nikare bê ne erebeke qenca ne yeke xweşik e ne yeke kirh e nikare bêjê. Heta wî kirasî ser nalakê. Demê de gelî pîreka heke hûn naxwazin zilam li we mêzênin, hûn li hesiz dibin, xwe binuxmênin. Ê hûn ê rût û tazî derkevin eva sikaka. Ê helbet zilam wê çav û kevin. Eva hûn ê xwe jî kine guneh de hûn ê wa pîreka. Ew pîrek jî dikevine guneh de hûn ê wa zilama jî ew zilamê ku bi riza xwe lê mêzênê ew jî gunehkar dibe û yê ku bê hemdî xwe lê mêzênê guneh ji wî re nîne lê ji pîrekê re heye.